tê zanîn her tim dewleta Tirkiyê gefxwarinê li gelê Kurd dide û di dema niha de jî bi taybet li herêmê Bakurê Sûriyê dike. Bi armanca dagirkirina herêmên Kurdan, guhertina demografîk û qirkirina gelê Bakurê Sûriyê û bi taybet gelê Kurd. Bi destpêkirina şerê Sûriyê, dewleta Tirkiyê destdirêjî li doza Sûriyê dike. Her tim dixwaze ew destkeftiyên gel binpêk bike û wan ji mafê jiyan û xwebirêvebirinê dûr bixe, her wiha tune bike. Gelek rê û rêbaz bi kar tîne. Ji piştgiriya çeteyan ya lojîstîk û leşkerî û çewsandina rastiyan, hemû hêzên xwe yê leşkerî jî dixe tevgerê. Her wiha gelek planên qirêj bi welatên cîhanî ya ku qaşo demokrasiyê îdîa dikin, ji ber nikare bigihêje armanca xwe. Êdî hewl dide şerê gel bi riya hedefgirtina şert û mercên jiyanê, deste û saziyên sivîl. Di dîroka pencê danzdan 2022 diyan de, dewleta Tirkiyê Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma ya Herêma Cizîrê hedef girt. Dewleta Tirk bi van kiryaran ne tenê saziyê hedef digire, lê dixwaze ziman û çanda me jî tune bike. Hewl dide tirsê têxe hundirê zarokên ku bi zimanê xwe perwerde dibin û rastiya xwe pênase dikin. Êrîşa êrîşên hovane di bin çavdêriya dewletên navneteweyî û her du dewletên garantor Emêrka û Rûsyayê li ser gelê sivîl pêk anî. Ger nîşaneya tiştekî dide jî nîşaneya hevkariya dewletên navdewletî û her du garantor bi dewletên faşîzmê re ye. Her wiha binpêkirina hemû rêgez û hevpeymanên navdewletî ye. Bi vî awayî dewleta Tirkiyeyê hewl dide aramiya binpêk bike û di nava sivîlan de rewşeke kaosê çêbike, herêmê vala bike û ji aliyekî din ve DAIŞ'ê ji nû ve zindî bike. Em Desteya Perwerde û Fêrkirinê Herêma Firatê van êrîşan şermezar dikin û bang li civaka navdewletî û rêxistinên mirovî û mafê mirovan dikin ku hevîtiya dewleta Tirk û faşîzma hikûmeta AKP'ê li dijî Bakurê Sûriyeyê rawestînin. Her wiha bombebarana dewleta Tirk a li ser herêmê û hedefgirtina deste û saziyên sivîl rawestînin. Bi taybet em bang li Koalîsyona Navneteweyî ya bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Federasyona Rûsyayê wekî welatên garantor dikin ku erkên xwe yên ji bo parastina ewlehî û aramiyê herêmê bi cih bînin. Kobanê şeş î 12.